Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Te ew naz dikir? Nas dikim, çawa nas nakim. Tu nas nakim. Dikim naz dikir. Rojbaş Azad, Rojbaş Bawer. O rojbaş Rojbaş mamoste. Hûn dizanin îroj îne. Hûn amade ne? Belê mamosta. Vay! Ez amade me mamoste. Tu jî amade yî Azad? Belê mamosta ez amade me. Baş e. Îroj ez ê hin wêneyan nîşanî we bidim û hûn ê jî pê derxin bê ewkîne. We fehm kir? Belê mamosta. Min fehm kir Tamam. mamoste. İja ka helal vî wêneyê binerin bê hûn nas dikin bê ev kî ye? Mesela, ev kî ye? Ez nas dikim. Ka bêje navî wî çi ye? Ji te re dipirse. Azad tu nas dikî? Mamosta navê wî Jean-Claude Van Damme e. Bawer tu nas dikî? Erê nas dikim. Navê wî Jean-Claude Van Damme e. Ew ji kîjan milletî ye? Belçîkî ye. Le tu emrî wî jî dizanî ew çend salî ye? 48 saliye mamoste karate dike. Vay! Bijî Bawer. Akıl ye. Bijî. Azad îja dora te. Fermo mamosta. Ev kî ye? Tu wî nas dikî? Mamosta ew Ez naz dikim. Cristiano Ronaldo ye. Te hemî kesî naz dikî. Bêhêla. Tamam, ew Cristiano Ronaldo ye. Belê mamosta. Ew ji kîjan milletî ye? Mamosta ew Portugalî ye. Çend salî ye? 27 salî ye mamosta. Ne Portugalye? İngilizce. İngilîzce çi halê çi? Portugalî ye. Çova Portugalya? Lıkı dilize? Li Manchester United dileyze. Manchester United takıma kişan velatı? Rast e taxime Britanya'ya li ew ne Britanya? Portugalî. Rast e ew Portugalî ye. Lêbelê ew li Brîtanyayê dilîze, li Manchester Unitedê dilîze. Edit. Ha tamam. Baş e, îja em hatin ser wêneyekî din. Ka helalê binerin, hûn vî wêneyî nas dikin. Ev kî ye? Maşallah. Mamosta ez wê baş naz dikim. Eci nastıkın. Navê wê çi ye? Navê wê Monica Bellucci ye. Beluçi? Kurde? Nalo Kurd e ama ji bo te hemî kes Kurd e. Kurdan çuya vallahi pır xaşık. Ew ji kîjan milletî ye Azad? Mamosta ew İtalye bi heman wexet Fransî ye. Bijî. Ew çend salî ye? 44 sal e. Can pır xaşık. 44 salî ye. Lê bawer te got dişibe Kurdan ma ew dişibe Kurdan. Vallahi pır kurdan çuya. Pır xaşık. Hemû jinên Kurd mîna wî pır xaşık. Erê. Baş e, îja kal vî wêneyê binerin bê ev kî ye? Ev kî ye? Hûn wî nas dikin? Ha ez nastıkın. Mamosta ez jî wî naz dikim. Kî ye bawer ka bêje? Ev şivan pervere. Ew çi karî dike? Hunermend Kurde. Çend salî ye? Azad çend salî ye tu dizanî? Mamosta ez jî nizanim. Ez nizan. Hûn hemû wêneyên din nas dikin lê hûn şivan perwer nas nakin. Belê mamosta em naz dikin lê em nizanin çend salî ye. Tu Cristiano Ronaldo dasteki. Çima hunermend Kurd nas naki. Ti jî Jean-Claude Van Damme naz dikî û ti jî şivan perwer naz nakî. Ez nastıkın. Dibêje çend salî ye. Ne miyim ben? Ez nastıkın yani. Baş nastıkın. De tu naz dikî tu jî Cristiano Ronaldo nizam Jean-Claude Van Damme û nizanim Monica Bellucci hemû ka tu naz dikî tu nizanî hunermendê Kurd tu naz nakî. Dikas stranekî wî bêje heger tu naz dikî? Ez nastıkın. Dibêjim jî. Îroj em ê lêkereke nû fêr bibin. Belê fermo. Gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, mirov ji hevalê xwe re dibêje tu wî nas dikî? Belê. Hingê mirov lêkera naskirinê bikartîne. Yani bi İngilîzî to know
bi Fransî connaître. Ji ber wê em her car dîsa li gora kesan li gora cînavan lêkera naskirinê dikşînin. Mesela ez ê yekê bibêjim, yê hûn bibêjin. Ez nas dikim. Tu naz dikî. Ne tu. Tu nas dikî. naz dikî. Ev nas dike. Hûn naz dikin. Te dîsa em jî bîr kirin. Em. Em. Çi meseleye îro? Haber muravan sayına ki Em naz dikin. Hûn naz dikin. Ew nas dikin. Ez nas dikim. Tu nas dikî. Ew nas dike. Em nas dikin. Hûn nas dikin. Ew nas Naz dikin. dikin. Başa. Tu wî nas dikî. Erê ez wî naz dikim. Ez wî nas nakim. Tu dibînî gava ku mirov neyniya wê bi kar tîne mirov tenê nayê lê zêde dike. Belê. Ez te nas dikim. Ez te nas nakim. Wefam kir? Belê. Belê. Te ew naz dikir? Nas dikim, çoğu nas nakim. Tu nas nakim. naz dikim. Rojbaş Azad, rojbaş bawer. O rojbaş mamosta. Hûn dizanin îroj îne. Hûn amade ne? Belê mamosta. Vay! Ez amademe. Mamosta. Tu jî amade yî Azad? Belê mamosta ez amade me. Baş e. Îroj ez ê hin wêneyan nîşanî we bidim û hûn ê jî pê derxin bê ewkîne. Wefam kir? Belê mamosta. Mufam Tamam. kir mamosta. İja ka helal vî wêneyê binerin bê hûn nas dikin bê evkiye. Mesela evkiye Ez nas dikim. ka bêje navî wî çi ye? Ştara dipirse. Azad tu nas dikî? Mamosta navê wî Jean-Claude Van Damme. Bawer tu nas dikî? Herê nas dikim. Navê Jean-Claude Van Damme. Ew ji kîjan milletî ye? Belçikiye. Lê tu emirî wî jî dizanî ew çend salî ye? 48 saliye mamosta karate dike. Vay! Bijî bawer. Akıl Bijî. Azad îja dora te. Fermo mamosta. Evkiye tu wî nas dikî? Mamosta ew Ez naz dikim. Cristiano Ronaldo ye. Tu hemî kesî naz dikî. Bêla. Tamam ew Cristiano Ronaldo ye. Belê mamosta. Ew ji kîjan milletî ye? Mamosta ew Portugalî ye. Çend salî ye? 27 salî ye mamosta. Ne Portugalye? İngilizce. İngilîzce çi halê çi? Portugalî ye. Çoğu Portugalya. Lıkı dilize. Li Manchester United dileyze. Manchester United takma kişan velatı. Rast e taxime Britanya'ya li ew ne Britanya? Portugalî ye. Rast e ew Portugalî ye. Lêbelê ew li Brîtanyayê dilîze. Li Manchester Unitedê dilîze. Dedît? Ha tamam. Baş e. İja em hatin ser wêneyekî din. Ka helal lê binerin hûn vî wêneyî nas dikin. Ev kî ye? Maşallah. Mamosta ez wê baş naz dikim. Eci nastıkın. Navê wê çi ye? Navê wê Monica Bellucci ye. Beluci? Kurde? Nalo Kurd e ama ji bo te hemî kes Kurd e. Kurdan çuya vallahi pır xaşıka. Ew ji kîjan milletî ye Azad? Mamosta ew İtalye bi heman wexet Fransî ye. Bijî. Ew çend salî ye? 44 sal e. Can pır xaşıka. 44 salî ye. Lê bawer te got dişibe Kurdan ma ew dişibe Kurdan. Vallahi pır kurdan çuya. Pır xaşıka. Hemû jinên Kurd mîna wî pır xaşıka. Erê. Baş e. İja kal vî wêneyê binerin bê ev kî ye? Ev kî ye? Hûn wî nas dikin? Ha ez nastıkın. Mamosta ez jî wî naz dikim. Kî ye bawer ka bêje? Ev şivan pervere. Ew çi karî dike? Hunermend Kurd e. Çend salî ye?
Azad çend saliye tu dizanî? Mamosta ez jî nizanim. Ez nizan. Hûn hemû wêneyên din nas dikin lê hûn şivan perwer nas nakin. Belê mamosta em naz dikin lê em nizanin çend saliye. Tu Cristiano Ronaldo destekî. Çima hunermendê Kurd nas nakî. Tu jî Jean-Claude Van Damme naz dikî û tu jî şivan perwer naz nakî. Ez nas dikim. Dibêje çend saliye. Nemeyim me lê ez nas dikim yani. Baş nas dikim. De tu naz dikî tu jî Cristiano Ronaldo nizam Jean-Claude Van Damme û nizanim Monica Bellucci hemû ka tu naz dikî tu nizanî hunermendê Kurd tu naz nakî. Dikas stranekî wî bêje heger tu naz dikî? Ez nas dikim. Dibêjim jî. Îroj em ê lêkereke nû fêr bibin. Belê fermû. Gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, mirov ji hevalê xwe re dibêje tu wî nas dikî? Belê. Hingê mirov lêkera naskirinê bikartîne. Yani bi İngilîzî to know, bi Fransî connaître. Ji ber wê em her car dîsa li gora kesan li gora cînavan lêkera naskirinê dikşînin. Mesela ez ê yekê bibêjim, yê din hûn bibêjin. Ez nas dikim. Tu naz dikî. Ne tu. Tu nas dikî. Naz dikî. Ew nas dike. Hûn naz dikin. Te dîsa em jî bîr kirin. Em. Em. Çi meseleye îro? Xeber mirovan zayna ki Em naz dikin. Hûn naz dikin. Ew nas dikin. Ez nas dikim. Tu nas dikî. Ew nas dike. Em nas dikin. Hûn nas dikin. Ew nas Naz dikin. dikin. Başı. Tu wî nas dikî? Erê ez wî naz dikim. Ez wî nas nakim. Tu dibînî? Gava ku mirov neyniya wê bikartîne, mirov tenê nayê lê zêde dike. Ez te nas dikim, ez te nas nakim. We fam kir? Belê. Belê. Bawer te fam kir? Teşekkür ederim. Gerek sıra divê. Mane kurdî hebûname ye. Mane ne ye?